Di daxuyaniyeke hevbeş de piştî kombûna 30 endamên NATOyê li Brukselê, serkirdeyên NATO got ew yekgirtî dimînin li beramber dijminahiya Rûsyayê û ji bo piştgiriya xelkê Ukraynayê û berevaniya ewlekariya hevalbendan. Wan her wiha hişyarî da Çînê ku piştgiriya şerê Rûsyayê neke. Ji bo şîrovekirina vê mijarê niha Mehmûd Biro, şîrovekarê siyasî bi riya Skype ji welatê Norwîc bi me re ye. Dem baş mamoste Mehmûd tu dibêjî NATO û Rojava bi giştî çiqas amade ne heta dawiyê piştgiriya Ukraynayê li dijî Rûsyayê bikin? Belê silav û rêz bo te û temaşevan û guhdar. NATO bi rastî biryara xwe de ye û biryara xwe di destpêka vekirina vê civînê de ew biryar cardî tekez kir. Yanî Jens Stoltenberg dema ku axiftinê xwe vekir destpêka wê got ku me biryar daye û me tekez jî kiriye berdewamiya arîkariya şer bêjin çek û teqemeniya û arîkarî û berevaniyê di ber Ukraynayê de dijî Rûsa. Ev di gotina xwe yê serekî a vekirinê de got, Wata hetanî dereca dawî amade ye vê berevaniyê berdewam bike û dijî Rûsya helwesteke em bêjin berdewam bigire, paşkêşî wê cê nebe. Mamoste Mehmûd yanî niha welatên Ewropî em dizanin Amerîka biryara xwe daye hinekî em bibêjin cudahiyek navbêna Amerîka û Ewropiyan de li beramber Rûsya û Ukraynayê heye yanî Ewropiyan bi awayekî tekane biryara xwe dane ku heta dawiyê vê vê yekê bikin yanî bi Amerîka re hevalbend bin heta dawiyê li Ukraynayê. Belê heçî Ewropî ne komelgeha Ewropî bi giştî jî yanî wek dibêjî komelgeh ne aştîxwaz in, hez ji şer nakin, hez ji sîstem û yasa û destûrê dikin û bi hêminî û bi diyalog mesela çareser bikin. Û her timî di gotina xwe yê dawî de jî yanî Jens Stoltenberg civatek din jî fermî çêkiribû ji xelkê xwe re, di wir de jî gotibû ême timî jî me negotiye em NATO şer dikin lê NATO em berevaniyê û parastina serwet û samanê xelkê dikin welata li gor yasayê navdewletî. Lê di vî çarçêweya giştî de dewletê Ewropî jî eynî di wê kenalê ve derbas dibin ku bi rastî helwesta xwe dane û ji destpêka vê qeyranê, destpêka dagirkeriya Rûsya ji Ukraynayê rê re ku berevanî li ber Ukrayna de bikin û çek û teqemenî wirde wirde jê şiyandin û helwesta siyasî û dîplomasî bi rengekî zelal di civînê xwe yê berfereh de dane diyarkirin û ez di wê baweriyê de me ku Yekîtiya Ewropa jî wê vê meselê bişopêne. Piştî ku Rûsya balkêş bû ji mesela wê re, Swêd û Fînlenda ku di bala wê de hisabat nebûn lê Swêd û Fînlenda jî wirde wirde alîgirê vê raya giştî ma ji bo mesela ku şer dijî Ukrayna rawestê û ev ev dagirkeriya ku çêdibe yanî wek dibê helwesta xwe bi zelalî dan. Belê ev xal zelal bû mamoste Mehmûd. Hin welatên Ewropî wekî wekû Nerwîj ku tu li wê derê jî yanî ne endamên Yekîtiya Ewropî ne lê endamên NATOyê ne. Ev ciyawaziya ku yek endam endamê NATO be û ne endamê Yekîtiya Ewropî be çawa dikare em bibêjin xizmeta Ukrayniyan di vê derbarê de bike yan jî ew ciyawazî çawa dikare kêmkirina alîkariyan pêşkêş bike ji wan welatan? Bi nisbetî bi nisbetî Nerwîc wek Nerwîc ku ne di Yekîtiya Ewropa de ew ê jî helwesta xwe zelal kir di destpêkê de jimareyek leşkerê xwe jî kê bi destnîşan kir ku herên xizmeta xelk û penaberê Okraniya bike wata helwesta xwe zelal da. Helwesta wê jî daîmen yanî timî di çarçêweya helwesta giştî de ye. Siyaseta Nerwîc bi rengekî ye siyasetek hêmin e, siyasetek di warekî dîplomasî gelek bi quwet dimeşê. Timî jî emn û asayîşa xwe yê nîştimanî ditê pêş û helwesta xwe ya siyasî tevayî helwesta giştî dike, bi taybetî di Ewropa de. Nemaze ku îro Norwêc serkêşiya NATOyê dike. Yanî Jens Stoltenberg kesayetiyek Norwêcî ye nasiraw e ku siyaseta Norwêcî bi çarçêweya giştî jî tê eynî wek siyaseta Jens Stoltenberg ku îro partiya wî bi xwe jî desthilatdarê vî welatê Norwêc e. Ew jî di wê çarçêweyê ve derbas dibe. Baş e Master Mehmûd yanî di vê derbarê de rast e ev yekîtiyek heye û ev helwesteke yekgirtî hatiye nîşandan û yanî belkî cîhanê pêşbînê vê yekê nekir jî û di serê wan de jî Rûsan ew welatane bi awayekî tekane erê natirsin ku tolvedaneke Rûsya bi awayekî tekane li dijî wan hebe wekû nimûne û Nerwîj yanî natirse ku Rûsya bi awayekî tekane em bibêjin cezayan bide ser wan pêwendiya wan bi hev re ser asta em bibêjin bazirganî wiha Têk biçe, yanî tirsa van welatan bi awayekî tekane nîne ku Rûsya tolvedanê bike? Elbette mamosta Salih yanî ev tişt him di praktîkê ve jî diqewimin yanî miletê Nerwicî bi giştî li gor ku em di nav wa de ne û danûstandinê be wa û saziyê wa yê siyasî û heta hikûmî re hene metirsiyek wa her car heye ew ê ku hesaba nekê di çarçoweya ku Kurda digo ew ê hesaba nekê nizile em hesabatê xwe dikin Lê di serdemekê de derbas bû, 2015 Maria Zakharov bi xwe tehdîd, zirt ji bo Swêdiya û Finlandiya kirin. Yanî amade ye îro ji Norweciya re jî bike. Niha jî wextê ku Rûsya derbasî Ukraynayê bû, cardî Maria Zakharov piştî wê bi rojekê dîse gef li Finlanda û Swêdê xwendin ku meyzê tiştekî wiha bibe, sizayê we başqe heye. Heta gefên em bêjin fişarê siyasî û leşkerî milîtarî anîne holê di axiftinê xwe de. Belê mamoste Mehmûd bibûre ez axaftina te dibirim ji ber dema me kêm e. Eger tu bi kurtî bersivan bidî tu dibêjî ev cezayên ku welatên Rojava û NATOyê em bêjin sepandin li ser Rûsan çiqas karîger in eger bi kurtî bê? Belê karîgeriya wê zor e bi taybetî ana meselen Nord Stream 2 karîgeriyek zor wê li ser Rûsyayê bibe xeteke ku bi 1200 kîlometr dirêj e û berevaniya wê keda wê jî kê bi kêmanî em bêjin 55 milyar metrê sêgoşe di salê de ev zerermendiyeke mezin li Rûsya dibe wata karîgeriyek mezin jî wê lê bibe. Yani tiştekî zelal. Xala te zelal bû Mehmûd Birro şîrovekarê siyasî te ji Nerwêj me re bûyî gelek spas.